کێمبوونا خواستên xelkî li ser goştê sor di bazarî da kartêkirin li kêmbûna nirxê goştî nekiriye. Lê berûva jî goştfiroş pêşbîniya rêjeyeka zor bo bilindbûna nirxê goştî dikin di bazarî da. Ji bo wê êkê ku sînorên Herêma Kurdistanê hatîne kirdin ji bo înana ajalan û kêmiya ajalên Xomalê. Ev sala û por gelek ferqiyo ketiye. Sebeb jî ev qeyronan he hatma xelkî bû goştî gelek û kêm bûy. Ye Suriye jine hat, ye verê jî têra zibexekê dihokê nakit. Sebebê giranî ev e. Hekevek ev ev rexe cezîre ev nemaş Suriye vet hat. Ev jî nema. Giranî de peyda be. Roj bi roj jî giraniya zêdetir lê dit. Rêveberê fîrteneriyê parêzgeha Duhokê dibêjî cî zêdebûna xelkî di vê parêzgehê de nebûye cihê zêdebûna vekoştina ajalan ji bo bazarî. Duhokê xelkê wê wekî kesê daniştî têda zêde bûyîn. Gora ew penaber û awarê hatîne parêzgeha me Duhokê da. Lê vê kartêkirina wasa ser biya ve serjêkirinê û karînan û xwarina goştê sor zêde nekiriye. Wate yani mirov wasa pê dihesît ku kêmbûnek wekî rêjeyî tîstêhlakirina goştî da diyar bûye. Li gorê amarê kuştargehê ajalan li parêzgeha Duhokê vekoştina ajalan ji bo bazarî zêdetir ji 25 sadê kêm bûye. Ev jî li her sê mehên destpêka sala 2015 40523 ajal hatine vekoştin. Lê li ev sala da her sê mehên destpêkê 28771 ajal hatine vekoştin. û goştfirû jî dibêjin eger bi vê awayê bît nirxê goştê sor di bazarî da dê bilind bî. Ranç Umer li NRT.